Mamoste wek endamê partiyê ku win xwe dibînin bê guneh win hatin girtin û îşkencekirin, win paşê win dikarin win dikarin têkiliyê bi PYD'ê re bikin, niha rêkeftinek li ser rûyê erdê çêdibê lê vegerek tê avakirin. Berî gişt ka ji Efrînê heta Hewlêrê em silav dikin Cenabî Serok Mesûd Barzanî. Em serbilind in ew Cenabî Serok Mesûd Barzanî li eynê şer de nav pêşmerga de li hember DAIŞ şer dike. Em serbilind in em ser Nehcê Barzanî ne û heta nuqta xwîn me de em ê bimînin Nehcê Barzanî. Nehcê Barzanî seqatê Barzanî ne tevcîrin e û ne teqînin e û ne îrhab e. Seqatê Barzanî ji Hewlêrê heta Kobanê pêşmerge şandin, Kobanê rizgar kirin ji Kurda re, ji bin destê DAIŞ. Seqatê Barzanî bi teyara çek û zexîre û şandin şervanê Kurda li Kobanê. Seqafetê Barzanî bi sedan makîne şandin Kobanê, derman û şîrê qiçka û nan û ji milet re şandin, ji Kurda re şandin. Seqafetê Barzanî her yekî Kurd, her yekî Kurd dinyayê serbest bike û azad bike. Belê. Heger pirs pirsa min dengê pirsa min çûbêta mamoste. Win wek endamê partî win hatîn girtin û niha lêvegera siyasî heye, niha rêkeftinek heye di di çarçoveyê de. Win dikarin paşê win li lêborînê bikin û win têkiliyê bi wan re bikin. Win xwe dibînin bê guneh win hatin girtin û îşkence kirin. Belê, belê. Ew zirûfek bî û derbas bî û dîsa birayê hev in e û dîsa pêşmerge hîro hatin piştê şervanê Kurd Kobanê, Kobanê rizgar kirin. Wan Kobanê pîroz dikin li pêşmerga, li PYD'ê û li her yekî Kurd, YPG û YPC'ê. Gelek spas Beyazîd Mamo, em serbestberdana we jî pîroz dikin. Siyamend Brîm û Beyazîd Mamo ji Efrînê bi me re bûn. Gelek spas.